Piştî heft salan ku dîl bû di destê çekdarên DAIŞ'ê, jina Kurdî Êzidî Necla karîbû bi alîkariya Hêzên Ewlehiya Hundirîn xwe rizgar bike. Di dema êrîşa çekdarên DAIŞ'ê li ser Şengalê di tebaxa sala 2014 de, malbata Necla weke hemû malbatên Kurdên Şengalî rastî kuştin û girtin û firotinê hatin. Em hemû birin, em hemû girtandin. Em birine Mûsilê. Ez û aîletê me hemû bûn. Em birine Mûsilê. Ez û xwişkê dixwe bi teb'en tenê birine Mûsilê. Birine xabetê Mûsil de li maleka sê tabiq de bûn. Em keçik hemû bûn, keçikê têzidiyê hemû bûn. 600 wehde zad ekter. Em li Mûsilê de bûn. Em li Mûsilê de man mehekê. Yanî keçik gelekê diedibandin. Emîrê mezin DAIŞ'ê li wê derê bûn, keçik gelekê diedibandin. Keçikê dibirin bi bi silahe yanî keçikê dihedidandin, li keçika didan. Keçikê dane yek û du hediye, îro li ba vî bû roja dî sibehê sebihent yanî ne li ba wî bû li ba yekî dî bû yanî. Çîroka êş û azara jina Êzîdî Şingalî dest pê dike piştî ku hevjîniya bi zorê bi emîrekî DAIŞ'î pêk tîne û du zarok ji wan re çêdibe û di şerê Baxozê de hevjînê wê yî DAIŞ'î têye kuştin û neçar dibe jiyana xwe li gel xizmê hevjînê xwe yî DAIŞ'î derbas bike. Em sed keçik bûn. Em anîne Beacê, em li Beacê de man li medreseyekê de. Em heft roja li medreseyê de man. Dû re em jî jêk feriqandin ez û xwîşka xwe û yanî her yekê yek bir. Min yek bir şixulê wî emîr bû. Emîr bû yanî ecin û dikulhum. Jina Êzidî Necla piştî rizgarkirina wê ji çekdarên DAIŞ'ê dibêje ew kêfxweş e ku vegere li ser ola xwe yî Êzidî û her wiha vegere li cem kes û malbata xwe û bi hêvî ye ku karibe xwendina xwe berdewam bike. Ilmê min ez vegeriya me ser dînê xwe teb'en gebil kul şî. Berî hem wê ez dîsa vegeriya me Êzidî û ez gelekê kêfxweş im. Û hilmê min yanî ez çim dîsa ba eîletê xwe û nêv bab û bira nêv xwişk û birayê xwe ez xwendina xwe kemil bikim. Çîroka Necla yek ji wan hezarên trajediya Kurdên Êzidî ye. Piştî êrîşa çekdarên DAIŞ'ê di tebaxa sala 2014 de li ser Şengalê û ta nuha nêzî 2800 kes jî çarenivîsa wan nediyar e. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Amûdê.